Zêdetirê sî jinên zoranbaz ên Îraqê ku hinek hîna jî sergirtîne li navenda Alrafîden ya bajarê Dîwaniya ya Îraqê perwerde dibînin. Gora çend û edetên Îraqê zoranbaziya jinan bi piranî nayê qebûlkirin. Aliya Hüseyin yek ji van zoranbazên jin got ku di destpêkê da malbata min nerazî bû û dijberiya min dikir. Lê piştî beşdarbûna min a pêşbirkên li Bexda û Beyrûtê wan dest bi piştvaniyê kir. Şikir ji Xwedê ra. Federasyona Zoranbaziya Îraqê heftê jinên zoranbaz yên nû ji tevahiya Îraqê hilbijartiye, ew aniha li 15 navendên cuda da tên perwerde kirin. Civata Sîporê ya Cîhanî ragihandibû ku heke ew alîkariya xurtbûna zoranbaziya jinan nekin, ew ê Îraq ji beşdarbûnê were bendkirin. Ev ji bo vê gefê wekî bersivek e.